لدور عفرینê ya Rojavayê Kurdistanê îro hilbijartinên şarederiyan dest pê kir. Li tevahiya deverê wê 126,000 kes dikarin dengê xwe bidin. Îro li devera Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê hilbijartinên hevserokên şarederiyan ku ji aliyê rêveberiya Xweser ya ku peyê de ragihandî hatin kirin. Dengdanê demijmêr heştê sibehê dest pê kir û heta demijmêr heştê şewê bi dawî werin. Desteya bilind ya hilbijartinan ya Kantona Efrînê ya ku peyê de ragihandî dibêje di hilbijartinan da îro dê 126,000 kes dikarin dengên xwe bidin. Wê hevserokên sê û yek şarederiyan devera Efrînê bên hilbijartin. Li gorî agahiyên desteya navborî, hejmara sendûqên ku hatine danîn di 195 sendûqin. Tevahiya çavdêrên sendûqan jî welatiyên Efrînê û endamên saziya zimanê Kurdî ya bi ser peyê de vane. Di hilbijartinên şarederiyan yên rêveberiya peyê de li Efrînê tenê her yek ji Partiya Yeketiya Demokratîk PYD û Partiya Yeketiya Demokrata Kurd li Sûriye El-Wehdê Baskê Mihîddîn Şêgalî beşdarin û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye jî dibêje ev hilbijartin neşerî ne û tu rewatiya wan nîne. Duh Abdurrahman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Efrînê tevlî geşta nûçeyên arkê bû û got di vê rewşa niha ya Efrînê da tu şerعiyeteke hilbijartina nîne. Beriya niha jî rêveberiya Xweser ya ku peyê de li Rojavayê Kurdistanê ragihandiye, hilbijartinên şarederiyan li devera Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê jî encam dabûn û bû sedem ku ene kesê karê xwe di lêvegera siyasî de rabigire û ew lêveger bê rawestandin.